سروک گشتی پارتیا کوماریا گل CHP Kemal Kılıçdaroğlu لگل شاندک پارلمانتر و رادرین CHP بودما دو روزان سردان دیاربکر کر. Kılıçdaroğlu پیامن چارەسەرکردنا پرسکرێکا کورد و پرسکرێکên civakî û aborî da. Kemal Kılıçdaroğlu got li Erdoğan pırskirêka Kurd nîne û wan çareser kiriye. Lê gel û we ji kesên ku pırskirêkê dijîn pirsiye ka ev pırskirêk heye an nîne û got ew dê pırskirêka Kurd bi rêbazên demokratîk de parlamentoya Tirkiyeyê de çareser bikin. Diyarbakır hapishanesindeki işkenceler unutuldu mu, unutulmadı? Pırzgirêkên ku îro li Tirkiyeyê hene pırzgirêkên hevpariyên her kesê ne. Demokrasî mifteya çareserkirina pırzgirêkan e. Divê em rûnin û biaxivin. Divê em nebêjin ez çi bêjim dê ew be. Divê em hevdû fihêl bikin. Divê em û malbatên qurbaniyên Roboskiye hevdû fihêl bikin. Em dizanin gelek pırzgirêk hene. Em ji bo demokrasî û mafên mirovan hatine vê derê. Eşkenceyên li zindana Diyarbekirê nehatine ji bîr kirin. Dema em bibin desthilatdar, em ê zindana Diyarbekirê bikin müzexaneya mafên mirovan. Kemal Kılıçdaroğlu bi hevjîna serokê barwa Diyarbekirê Tahir Elçî yê hatî kuştin û hevjîna serokê şaredariya bajarê Mazin ya Diyarbekirê yê ji kar hatî dûrxistin û zindanîkirin Adnan Selçuk Mizraqli û komek jinên din em parêzer û nûnerên saziyên civaka sivîl civiya û pirskirêk got û bêj kirin. Parêzer Nurcan Kaya got wan ji CHP û Kemal Kılıçdaroğlu û her şeş partiyên opozisyonê xwestiye ku di dema desthilatdariya wan de pırskirêka Kurd û pırskirêkên mafên mirovan çareser bikin. Masadaki kadınlar hem kadın hakları konusunda çalışan me li ser masayê behsa pırskirêka Kurd û pırskirêkên mafên mirovan kir. Me xwest ku dema CHP bibe desthilatdar wan pırskirêkên bi rê û rêbazên demokratîk çareser bike. Kılıçdaroğlu jî guhdariya me kir û pêşniyarên me qeyd kir. Kılıçdaroğlu li bazara nava Sûrê jî geriya û guhdariya dikandar û bazirganan kir. Welatiyan gilîv gazindên xwe yên ji rewşa xirab ya aborî anîn zimên. Kemal Kılıçdaroğlu li mala dengbêjan guhdariya stran û kilaman kir. Parlamenter CHP Veli Ağbaba rexne li rêv rêbazên pêvajoya çareseriyê girt. O got navnîşana çareserkirina pırskirêka Kurd parlamentoya Tirkiyeyê. Türkiye'de barışı, kardeşliği hakim kılmak. Diyarbakır navendeke giringe, cavên Türkiye'ye li vire. Em dixwazin li vî welatî aştî û biratî serdest be. Divê Tirkiye ji ber nijat, nasname û çanda xwe cida nêdîtin. Em dibêjin navnîşana hemû pırskirêkan û pırskirêka Kurd jî parlamentoya Tirkiyeyê. Li gorî encamên hilbijartina giştî ya 2018 CHP li Diyarbekirê ji sadê di 2.04 dengan bi dest xist. CHP dixwaze pêdeçûneke li siyaseta xwe ya derbarê Kurdan de bike û rêjeya dengên xwe zêde bike. Ji bo vê yekê jî serdanên xwe yên bû Bakurê Kurdistanê zêde kirine. Hesen Kaku, Kurdistan 24, Diyarbekir.